îro sihê Eylûnê hikûmeta Herêma Kurdistanê hilbijartinên berlemanî li ser anserî parêzgeha û dever û navçeyên Herêma Kurdistanê ji demijmêr heştê sibehê ve encam da. Li gorî ku Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsiyan ya Herêma Kurdistanê ragihandî ku di proseya hilbijartinan de 2.992.914 welatî ji mafê wan e beşdariyê di proseya dengdanê de bikin. Di hilbijartinan de 29 alî û lîste beşdar in ji bo destxistina 111 kursiyan. Rêjeya jinan ji tevahiya berbijêran 30 ji sedê ye û 11 kursî taybet in bo pêkhate û ayînên cuda cuda li Herêma Kurdistanê. Ji bo çavdêrîkirina proseya hilbijartinan 46 rêxistinên navxweyî ligel 30 rêxistinên navdewletî çavdêriya proseya hilbijartinan dikin. Li gorî Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsiyê ya Herêma Kurdistanê îro demijmêr şeşê êvarê wê dest bi hejmardina navan bikin û ew prose jî wê di heftî û du demijmêran de bi dawî were. Di hevdemê berçavkirina wirdbîniyê di proseya hejmartina navan de. Di vê derbarê de nûnerê taybet yê Emîndarê Giştî yê netewîniye girtî li Iraqê yan Kûbîş di kungirekî rojnamavanî de ragihand ku proseya hilbijartinan li Herêma Kurdistanê bêkêşe derbas bû û ew wekû çavdêr tubin pêkirin û sextekarî di gera xwe de li ser bingehên dengdanê li Herêma Kurdistanê nedîtiye û dilxweşiya xwe ji proseya dengdanê re da diyarkirin ku bi şêweyekî rêkxistî birê vediçe û Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsiyê li Herêma Kurdistanê bi temamî bi erkê xwe radibe.